هەڵبژارتنên ku li tevahiya cîhanê her dem dengê herî zêde vedidin bêguman hilbijartina serokên Amerîkayê ne. Di van hilbijartinan de jî kesê ku dibe serokê nû dibe ew nav ku li cîhanê dengê herî zêde bixwaretîne. Li gorî encamên ku niha derketine li Amerîka û cîhanê êdî serdemeke nû dest pê dike û Joe Biden dibe serokê nû yê Amerîka. Joe Biden di kariyera xwe ya 5 salan da rê û rêbazeke gelekî dirêj li dû xweştiye û niha jî li posta herî bilind ya cîhanê rûdine. Werin em bi hevra lê bindirin bêka Joe Biden kî ye û di rêyeke çawara meşiya ye ta ku niha digihîje serokatiya Amerîka. Joe Biden di bîstê mijdara 1942 da li eyaleta Pensilvanya weke yekem zarokê malbateke Katolik û oldar tê dinê. Ji ber karê bavê xwe di dehsaliya xwe da li eyaleta Delaware bi cî dibe û li dibistaneke seretayî ya Katolîkan jî dest bi xwandinê dike. Piştre jî li zankoya Delaware perwerdeya dîrok û zanistên siyasî dibîne. Di sala 1964 da dema xwendevane bi Nina Hunter ve hev nas dikin û piştî 2 salan jî dizewicin. Biden wê demê ji hevjîna xwe re dibêje ku ew ê di 30 saliya xwe de bibe senatör. Heta di heman salê de segekî ji hevjîna xwe re distîne û navê wî jî datîne senatör. Biden ji ber antîpatiya xwe ya li hemberî serokê Amerîkayê wê demê Richard Nixon di nava Partiya Demokratan da dest bi siyasetê dike. Di sala 1969 da kursiyekî bi dest dixe ku heta wê demê jî ew kursî bi piranî di destê komarîperestan da ye û bi vê yekê li parlamentoya herêmê cara yekem cêyê xwe digire. Biden heta 1972 li vê parlamentoya herêmê kar dike û piştra bi biryarekê ku kes ne li bendê ye dibe kandîtê senatoya Amerîkayê. Wê demê Biden 29 salî ye. Lê ji bo ku karibe bibe senatör diviya bû herî zêde 30 salî be. Lê dema ku hilbijartina senatoyê bi dawî tên temenê wî jî digihîje 30 saliyê. Wê demê kes bawer nake ku wê Biden bibe senatör li senatoya Amerîkayê. Kempîneya mütewazî ya hilbijartina wî jî ji hêla xwişkayî ve tê meşandin û kempîne giringiyê bi vekişîna ji Viyetnamê, kêşeyên derdorê, mafên mirovî û her wekî din dide. Ew kempîne ji nişkê ve eleqeyeke germ ji dengderên Delaware dibîne. Biden di hilbijartina heftê mijdara 1972 da 3000 deng jî zêdetir bi dest dixe û weke senatörê Delawareê tê hilbijartin. Biden wê demê dibe senatörê herî ciwan li senatoya Amerîka. Di heman salê de ku serkeftina wî li tevahiya Amerîka tê naskirin, tofaneke mezin bi serê wî de tê. Di 18 Kanûna 1972 da seyyareya ku hevjîna wî diajo tûşî qezayekê tê û di encamê de jî hevjîna wî û keça wî jiyana xwe ji dest didin. Her du kurên wî jî bi birîndarî rizgar dibin. Bidenê ku beriya 3 hefteyan bibû senatör, ji bo ku karibe ji her du kurên xwe binêre, biryarê dide da dest ji senatoriyê bikêşe. Lê serokê senatoyê bi biryara senatoyê wî qanih dike û dibe berdewam be di senatoriyê de. Biden sonda xwe ya senatoriyê li nexweşxaneyê li kelaka her du kurên xwe yên birîndar dixe. Biden piştî sondxwarinê jî jiyana xwe bi avayekî li dervayê rêzê berdewam dike. Ji wê rojê pê ve her roj bi trênê diçe Washingtonê û êvaran jî bi heman rêyê vedigere bajarê ku mala wî lê ye. Ev rêwîtî tam 30 salan berdewam dike. Di van salan de jî Biden dostaniyeke gelekî germ digel xebatkarên trênan datîne. Biden ji sala 62 pê ve di hemû hilbijartinan da dengên baş bi dest dixe û 6 caran jî weke senatör tê hilbijartin. Di sala 77 da jî bi cîl Biden ra dizewce ku niha jî ew bi hev rane û ji vê zewecê jî keçeke wan heye. Biden cara ewil di sala 1988 da dibe kandît ji bo serokatiya Amerîka. Her wiha di dema senatoriya xwe de jî dibe bihêztirîn senatör û demeke dirêj jî weke serokê lijneya dadê li senato kar dike. Lê bandora wî di dema ku ew serokê lijneya peywendiyên derveyê de xwe dide der.
و دمه بایدن بحثا پولیتیکای دروا این لیبرال و انترناسیونالیست دکه. دوان سالان دا بایدن به گلک سرک دولت و پای بلندین جهان راجی دوستانین گرم داتینه. هروها لناون دا گلک آریشه و پروبلمین جهانی جی جه خواه دگره. دست پیکا سال نودی دا دما لبوسنای شهر دست پیده که داینا چکان با مسلمانان لکولین دواره سوجین مرووی دا و مداخله دگل سرپانجی تین روژه و امریکا. حتی د سفر که خود جی به میلوسویچ را گوتو بیجه که دکه و راست جو روی وی دبیجه که تو توانبار شر ناف دولتی و دوی تو به وی سوجی جی بی دارزاندن. هروها بایدن د سال 2033 دا جی دنگ اره بکارتینه دا که مداخله دگل عراقی چه ببه. لی پاشه جی وی یکی وکه پوشمانی خواه یا مزن تین زمان. بایدن د سال 2008 دا جاره کردن به نامزد سروکاتی امریکا لی اوباما و هیلاری کلینتون به هستر درد کهون و بایدن جی پاشتا ودکشه. دوی دمه دا دوستانی که باش و گرم جی دگل اوباما داتینه بگومان. دما اود به سروک بایدن جی دکه جگری خواه. جوی روژه پی واجی خوارن نیو رو هر روز دگل اوباما دخواه و دبا بهسترین جگری سروک د دیروکا امریکایی دا. به طایبتی مهر خواه لبنی پولیتیکای دروا ین اوباما دخه. بایدن که خودی ریه که دور و دریجه د سال 2019 هنده جاره کردن وکه نامزد سروکاتی امریکایی دردکه و پیش و ایدی وکه تمندریشترین سروک امریکایی جه خواه د دیروکا جهان دا قهیم دکه که بخواه نهاجی 7 سالیه.